Pelkuteyê danê me yê pelkuteyê te dîca tu edê bimrê besî me yê hemû hayê hemû hayê û hayê hê û hayê. Deste tune bû min li cem bavê xwe bavê min dergirê me da Quran me xitim kir me Quran xwend. Me şivan dikir diçû ber pez. Me îca wê bihata me yê kulekê xwe bidotana me yê şîrê xwe germ bikiraya sibê zû em rabana me yê dewê xwe bikiraya me rûn derdixist. Heya çîkê me tije rûn dibû me yê îca rûnê xwe bihilandaya me yê berehîda daya me yê biedilanda me yê daniya. Me cercere digerand me yê biçaya me paleyî dikirin û ja gidîş çêdikirin. Îca ew gidîşana me giş bi erebê dikişand me tanî datanî ûca me giş bi cercerê me cercerê digerand û me ba dikir û me dixist çewala û me tanî malê wê çaxê deraste tune bû. Em diçûn Sîha, em çûn Qiteynê, em çûn Tilteyrê, em diçûn Zorava, me pûş danî, me tanî datanî, me bênder hûr dikirin, me giş bi şalka dikişand, me dixist loda, me diseyand. Yanî çi karê li dinyê hebû me dikir. Me dan dikuta. Wê çaxê bilxur, aş tune bû. Me dan bi mîkut dikuta, me destar danî, me xilê vedihewandin, me tanî. Me destar dihêra, me bilxurê xwe giş dihêra, me mûna xwe giş datanî. Me koçerî kir, em diçûn Çiyayê Evdilezîzê, me av tanî, me êzing tanîn. Em diçûn Elêncê, em diçûn ber berxa, em diçûn ber pez. Kesî me tune bû, bavê me wehîd bû. Em li çol û pola bûn. Me çêlek xwedî kirin, neh çêlek li ber derî bûn. Xwedê temam min wan didot û min wan çî dikir û min wan êm dikir. Û sibê zû em radibûn, me diradişt satila em diçûn beled. Me mastê xwe dibir beled û em ji peyatî Wexta berf baya û çîk baya me solê xwe li nigê xwe girê dida, herî bû, zift tune bû. Em mezin bûn îca em kirin berdêlî ji xwe re. Ez bûm berdêliya bavê xwe. Ez ser ca xwe bûm hewî. Zilamê min ji min re ne baş bû. Li min dixist. Tamek neda me. Em diçûn beriyê em diketin bi konê xelkê. Ê me diçû av tanî, me qirş tanîn, me dew dikila, me bêrî dikir, me pez didot. Ev karê beriyê ev bû. Pîrka me kevnare bû. Ê berê bûn. Destar anî, tiştek tune bû ne me bilxur bihêraya, ne me nîskê xwe, ne xwê. Me destar anî me pê bilxur dihêra, me pê ceh ji heywanê xwe re ji berxkar dihêra. Me yanî çi tiştê me hebû ser destêr bû. Dan û kutan mîkut bû. Cirn hebû, cirn. Cirnê ê ê ê kevir. Me îja genmê xwe şil dikir û me davêt cirn û me mîkut dikuta û me radixist me dikir dan. Me danê xwe baş dikuta û me diferta me wanî ko dikir û me danê xwe zuha dikir û me ba dikir û me dikir meyir. Me yê hêdî danê xwe bikelandaya û me yê me dewê xwe ber a ser daya. Me yê bikelanda bikelanda heya tîr dibû me yê vemirand. Ser tifikê ne ser paporê. Papor naa. Papor tune bû. Tifik bû. Me yê tifika xwe çêkira û me yê meyra xwe daniya ser û meyra xwe bi kel baniya me datanî meyra sêniya zaroka tije dikir dixwar.